Bu kayıt Yeşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Rojekê hebû bizinek. Bizin diçû zozana û şîrê xwe toz dikir û dihat û satlê mas çê dikir û difirot ji xwe re. Rojekî satla masê xwe çê kir û danî wê derê hat lê rihênt masê wê ne tê de. Got ala ala masê min kî dixwe? Got wela masê min gur xwariye. Got wisa nabe. Got ez ê rakim gur û mê bibim ba miftî ela kî ji me aqilî ye. Got tamam. Ma ew gur şer kirin şer kirin got sibê me han ba miftî em ê derdê xwe bêjin kî ji me neheq e. Wî jî got tamam. Û çû malê bizinê got wele ez ez ê sibê han ba miftî de tiştekî xweş miftî a çêkim qene miftî alî min bikin. Rabû satilek masê xweş û qeymax li serê hazir kir ji bo şebeqê û got zê vin bidim miftî. Gur jî tiştekî gur tune ma wê gur çi bibe bide miftî. Ranî ewkek danî satilek danî û li serê rûnişt û wî jî ji xwe re têr tije tirûs kir û nokek jî avête navê. Gozê ji vêya ji miftî re bim devê wê jî girt bû şevex çûne ba miftî miftî got ka we çi ji min re aniye? Bizinê gole min ji te re mast aniye. Mastê wê vekir mastekî delal qeymax li ser. Got ka bi ez birênim gur çi aniye ji min re? Çawa devê satila gur vekir êf dîna genî îdare nekir wê nokê jî got ting li çavê miftî ket çavê miftî kor kir. Miftî got bi sene demekî tê li min wiha bikî. Got tamam. Got kî niha qe vêga em ê derxin ortê. Got ê bizinê em ê quloçê wê tûj kin tûj kin tûj kin. Û ê te jî. Em ê got ê te tu çi dixwazî got ê xwe jî ez ê diranê xwe negişkim gere diranî diha tûj têxiyê ji wina ez bizinê ges bikim û ez wê bikujim. Got tamam. Rabû de çavê miftî kor bûye. Miftî rabû diranî wî tev rakir û dendikê gula xiste dewsa we got ma min çi diran na ji te re çêkiriye tu çawa bavê jî bizinê tê bizinê bixwe. Got tamam. Ma ê bizinê jî quloçê wê tûj kir tûj kir tûj kir û danî qarşiya hev. Û çawa gur baz da baz da baz da qirka Ew ke ges kir qirka bizinê ges kir, diranî wî tev ketin devî wî, bizinê jî quloçê xwe tê ra kir û wî kuşt. Û çîroka me vir de qediya.